Silav av demê baş bînerê xweştevî. Xêr hatin ev bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka li Washington ez Herêz Xendanim. Weye Hollywood li bajarê Los Angelesê ye. Lê heftiya borî Hollywood hate bajarê Washington. Peyamnêr, karbidestên hikûmetê û navdarên li Hollywoodê li heftiya borî li Washingtonê kom bûbûn ji bo nanxwarina salane ya Seraya Spî ku li hotêleka Washington hate sazkirin. Serok Obama li def mêvanên xwe çend hene kirin li ser berbijarên komarî, her wisa mêvandarê wê êvarê pêşkeşkerê bernama Talk Show Jimmy Kimmel bû. Kim Kardashian û dayika wê Kris Jenner jî hindek ji wan mêvana bûn. Ev şev hat bo rêkxistin da ku pênasînê bi mîdyaya Washingtonê bike û dirawan kom bike ji bo rojnamevanan. Navdarên Hollywoodê wekî Reese Witherspoon, Eva Longoria, Kate Hudson û Claire Danes di nav mêvanên bijarte amade bûn. Her wisa Lindsay Lohan jî di wê şevê de diyar bûbû. Kelly Ripa ku di wê şevê de axiftinek kenî kiribû, pesna Serok Obama da, wê got Serok mirovekî gelek balkêş e û rûken e û hez ji heneka dike. Em bînerên li seranserî cîhanê agahdar dikein ku stranbêj Jennifer Lopez û Enrique Iglesias hev re tûreka muzîkê dê saz kin. Jennifer Lopez û Enrique Iglesias ragihand dê hev re tûreka muzîkê kin li 20 bajaran li seranserê cîhanê. Bêguman ev e piştevaniya xweşteviyên dengê wê ne ku girnijînê tîne ser rûyên wê. J-Lo dibêje ev e dibit êk ji herî tûrên dîrokî ji ber ku ew konser wekû malbateka latînî pêşkeş dike. Lê wa diyar e Jennifer hindek neyar jî hene. Tê ragihandin şofêrê wê yê berê dixwaze wê bibe dadgehê ji ber ku ew dibêje J-Lo reftarekê xirab li wî kiriye û ew neçar maye dest ji karê xwe berde. Her wisa destgirê wê yê genc Casper Smart dê digel wê be bo van tûrên mûsîkî. Stranbêj Jessica Simpson bû dayika kiçikekê. Jessica Simpson û destgirê wê Eric Johnson bûne xwedan kiçek nû. Piştî çend meha Jessica Simpson zarokê xwe yê yekê anî ser cîhanê bi navê Maxwell Drew Johnson. Ew li êkê Gulanê li nexweşxaneka Los Angeles li dayik bû û kêşa wê pitir ji 4 kîloya bûye. Jessica û Eric hêj jîna hevjînê pêk neaniye lê li bere li van nêzîka plan ken bi wê ahengê. Jessica kontraktek îmza kiribû digel kompanya Weight Watchers ku bi alîkariya wan kêşa xwe ya ducaniyê kêm ket. Bînerên delal nûke jî demê peyamên Kurd hat. Mel Gibson bû mêvanê Tonight Show û mikur hat ku ew zû tûre dibe. Wî daxwaza lêborînê nekir ji bîneran ji bo daxuyaniya wî ya herî nû, lê sedemên wê pêşkeşî temeşevanan dikir. Patrick Dempsey li dawiya heftiya borî neçar ma şiyanên xwe yê tengaviyê kar bîne. Demê kurekê nûgeh rizgar kir dervey mala xwe li malî bû, ew nûgeh bi otombêla xwe wergerabû ku di encam de li jêr otombêlê nikarî bêt der. Dempsey amade bû li wir û hate alîkariya wî. Lamar Odom û hevjîna wî Khloe Kardashian di dawî înin ji bernama xwe ya jiyana rastî bi navê Khloe and Lamar. Odom yarîzanê basketbalê dixwaze zêdetir pîtê bide basketbalê û dê li bajarê Los Angeles mîne. Lê Lamar û Khloe dê car bi car li bernama malbata xwe Keeping Up With The Kardashians beşdar bin. Kevin Jonas û hevjîna wî Danielle dê digel dezgeha E kar kin bo bernameka jiyana rastî bi navê Married to Jonas. Xelekê vê bernameyê dê li ser jîna van her duwa bit wek xêzanên yek û her wisa hevra karkirina birayên malbata Jonas anku Jonas Brothers. Edward Norton, Billy Murray, Bruce Willis û Harvey Keitel dê beşdar bin di filmeke nû ku derhênerê wê Wes Anderson. Navê wî filmî dibe Moonrise Kingdom. Bînerên xweştevî gelek spasên gel me bûn bi bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Eger ew her tiştê bînî an pêşniyar hebin ev e e-maila me ye. Heta heftiya bêt her şad û bextewer bin.